Bi navê Xwedayê mezin û dilovan, xwişk û birayê ezîz, silavê Xwedê li we, hûn bi xêr û xweşî hatine bernameya xwe Bexçê Gula. Gula me 27 e, mutleqe hûn dizanin, ji ber ku giringbûna vê şevê heye, gula 27 e ser şeva Leyletil Qedr e, ev şeve pîroz, ev şeva ku hûn tev dizanin taybetîke wê heye. Pêxember eleyhî selatû weselam carekê çûwe ser minberê, minbera pêxember sê derece bû, her min derecekê ku çûwe jê re gotiye amîn. Sehabiyê jê pirs kir, Ya Resûlê Xwedê, ev çi bû te digot amîn, amîn, amîn? Digot, Wextê ku ez çûme ser minberê, Cibrîl eleyhîsselam hate cem min. Ji min re got, got, Ya Muhammed, ew însan dûr e ji rehmeta Xwedê Teala. Got, min jê re got, Kî ye? Got, Dereca ewil ji min re got, got, Ew însanê ku tu darî wî na behsa te bê kirin û silava li te neke. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed. Û ê di dua de ku ew însanê ku dê û bavê wî na hebin û dê û bavê wî na nebine sebebê ku wî derbas kine cinetê, dê biya dê û bavê xwe nekê, birra wana nekê, alîkariyê bi war nekê, qenciyê bi dê û bavê xwe re nekê, dê û bavê wî na jê aciz bin, xedaba dê û bav ser hebin, wê bê sebebê ku ev kurê hana dûrî rehmeta Xwedê Teala bê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêjê, Min got amîn. Ya sisiye, lê Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Cibrîl aleyhî selatu weselam gotiye, Ew însan dûr e, ew însanê ku meha Remezanê werê û di meha Remezanê de Xwedê Teala gunhê wî efû neke. Û heqîqeten Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye amîn. Heqîqeten meha Remezanê mehekî pîroz e, şevekî şevê pîroz tê de hene, Xwedê Teala rehmê li îbadê xwe dike, Xwedê Teala îbadê xwe mexfîret dike, Xwedê Teala sukra îbadê xwe hemij agirê cehnemê itiq dike. Ev şeva hene şevekî taybetiya wê heye û hûn tev dizanin şeva Leyletil Qedr, Wek ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, Inna enzelnahu fî leyletil qedr we ma edrake ma leyletul qedr, leyletul qedri xeyrun min elfi şehr, tenezzelul melaîketu werruhu fîha biizni rabbihim min kulli emr, selamun hiye hetta matla'il fecr. Xwedê Teala di Qur'ana xwe yê pîroz de dibêje, di Sûretil Qedr de sûretekî wê yê taybet heye, ev sûre şevaha ne, Inna enzelnahu, Xwedê Teala bi islûbê gelekbûn diaxive. Ev yek ji islûbê ezametê ye. Însan wextê ku bixwaze ji yekî re tiştekî mektûbekê bişkêne dibêje de me. Me ew bi yek tenê ye. Lê ji bo xatirê bide naskirin ku yekî mezin e, ev islûbê hana li cem ereba hebû, ji ber vê yekê Xwedê Teala jî îstixdam gotiye, Me Qur'an daxistiye, Inna enzelnahu fî leyletil qedr, Me Qur'an di vê şeva hay pîroz de daxistiye. Çima şev? Çima Xwedê negotiye, Inna enzelnahu fî neharil qedr? Çima Xwedê Teala negotiye, Inna enzelnahu fî yewmil qedr? Yanî çima nabêje me di roja qedrê de daxistiye? Me di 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 ne çima bi taybet şev? Şev ji ber ku zemenekî, wextekî ku însan Karibe li nefsa xwe vala bê. Wextê salihîna ye, wextê îbadetê ye. Însan karê di wê wa wexta de xwe nêzîkî Xwedê Teala bike. Wextê sukûnê ye, wextê hudûê ye, wextê ku qerebalix nîne. Jinekî salih hebû, seyîdê wê her tim got bi şev dirabû, meyze dikir goyî bi şev li mêj dike. Jê re digot, Goya emetellah, ela tenamîn, qey tu xew nakî? Gotiye, Ya seyîdî, keyfe yenamu men erefe enne hebîbehu la yenam. Ew kî ye însanê ku karibe xew bike wextê ku bizanibe ku hebîbî wî na, mehbûbî wî na, Hê şiyara xew nekiriye. Xwedê Teala mehbûbê min e û ez zanim ku hê şiyara çawa wê xewa min ê. Ji ber vê yekê şev zemenê îbadatê saliha ye. Ji ber vê yekê yek ji sîfatê îbadê salih wek ku Xwedê Teala dibêje, Kânû qalîlen minel-leylî mâ yehceûn. Hinek ji şev xew dikirin, exlebê şevê xwe di îbadeta de derbas kirin. Ji ber vê yekê Xwedê Teala dibêje, Innâ enzelnâhu Fî leyletil qedr. Me ev Qur'ana pîroz me diyarî û pêxember kir, me diyarî we kiriye vê ummeta wî ne di şeva pîroz de ye. Leyletul qedr. Çi mana qedr e? Qedr sê manê wê hene. Yek jê me Qur'an daxistiye di şeva bi qedr de, di wê şeva bi qîmet de, di wê şeva bi şeref de, ew şeva xwedî qîmet. Leyletul qedr yanî şeva bi qîmet. Ev mana ewil. Mana di duwa, Inna enzelnahu fî leyletil qedr yanî me daxistiye di wê şeva Tengbûnê de. Qedr bi mena tengbûn tê di zimanê erebî de. Dibêjin çima teng? Dibêjin ber ku melaîketê Xwedê di vê şeva hay pîroz de dadikevin bi gelekbûn. Melaîketê Xwedê li dinyayê hene îro roj. Ev şeva hana duayê ji Xwedê Teala bikin. Tobe bikin li Xwedê Teala. Xwedê Teala gunhê we hemika efû bike. Heke îro roj ev 27 rojê we derbas bûn Remezana pîroz we ti karê baş nekiribê fursete ji we re. Ev şeva hay pîroz ku Xwedê Teala melaîketê xwe bi gelekbûn dişênê vê dinya hana îstixfara Xwedê Teala bikin. Duayê ji Xwedê Teala bikin, tobe bikin, berê xwe bidine Xwedê Teala ku Xwedê Teala me hemike efû bike. Ji ber vê yekê dibe şeva Leyletul Qedr yanî şeva tengbûnê. Mana siya dibe Leyletul Qedr yanî ew şeva ku Xwedê Teala ehkamê xwe teqdîr dike di vê şevê de. Wek ku çawa rîwayet hatiye kirin ji kurê Îbnu Ebbas re, kurê Ebbas re dibêje. Xwedê Teala di şeva Leyletun Nisfi min Şe'ban, nîvê Şe'banê de ehkam dike, kî wê bimire, kî wê sax be, kî wê çê be, rizqê filan kes, kî wê here hecê, kî wê bimêne, di wê hemikî di leyla di şeva Nisfi min Şe'ban de çê dike û roja şeva Leyletul Qedr teslîmî melaîketê xwe dike ji bo tenfîza wê bike. Ji ber vê yekê ayeta Quranê dibêje, Hamîm wel kitabil mubîn inna enzelnahu fî leyletin mubareketin inna kunna munzirîn Fîha yufraqu kullu emrin hekîm, Di vê şeva ha de her tiştê hana her tiştê ku Xwedê Teala hukm kiriye dirist dibe teslîmî kesê ku tenfîz bikin. Inna enzelnahu fî leyletil qedr wema edrake ma leyletul qedr, Tu ji ku zanî leyletul qedr çi ye? Ev uslûbekî erebî ye û bêhtir Xwedê Teala di umûrê qiyametê de îstixdam dike. El haqetu mel haqe wema edrake mel haqe, Qiyamet çi ye û tu ji ku zanî qiyamet çi ye? Inna enzelnahu fî leyletil qedr wema edrake ma leyletul qedr, Tu ji ku zanî Leyletul Qedr çi ye? Ev islûbek e, islûbekî ji bo xatirê berê te bikişêne ku ev şeva hana şevekî pîroz e. Leyletul Qedri xeyrun min elfî şehr. Hêja ye qîmetê wê, fedlê wê na, hêja ye hezar heyvî. Hezar heyv yanî 83 sal û çar meh. Yanî thewabê wêna, qîmetê wêna, lê ev manaha ne meqsûd e. Mana wêna însan gerek îctîhad bike, gerek însan xizmetê bike, îbadeta xwe bike, îstixfara xwe bike, welew thewabê vê şevaha na gelek e, însan îstixlala wê bike. Înna enzelnahu fî leyletil qedr, wema edrake ma leyletul qedr, leyletul qedri xeyrun min elfî şehr, hêja ye hezar heyvî, gerek însan di vê şevaha de xizmet bike. Gelo leyletul qedr kengî ye? Exlebê me musulman e, em îhtîfalê dikin bi leyletul qedr şeva 27 ji remezanê. Lê bizanibin ku ev şeva hane ne muekked e ku di 27 Remezanê de ye. Çawa Pêxember aleyhî selatu weselam gotiye, Teherrûha fîl eşril ewaxirî min Remedan. Gotiye, Teherrûha fîl witrî min eş fîl eşril ewaxirî min Remedan. Gotiye di şevê witr de, yanî şeva 21ê, şeva 23e, 25, 27, 29. Ev dehkê talî yanî şevê mufrid, şeva ye 21ê, 23, 25, 27, 29 ev muteweqia ku Leyletil Qedr tê de bê. Piştre Pêxember aleyhî selatu weselam bêhtir nîzîk ji we re kiriye. Ji me re gotiye, Pêxember aleyhî selatu weselam derketiye ji nav sehabîye ku ji we re bêje şeva Leyletil Qedr kîjan şev e bi tehdîd. Meyze kiriye ku du sehabî ketine qirka hev de Pêxember aleyhî selatu weselam ji bîre kiriye. Ji ber wê yekê ji sehabîye re dibêje, Ez derketibûm ku ez ji we re bêjim bê şeva Leyletil Qedr kîjan şev e. Lê filankes û filankes ketine qirka hev de, feunsîtuha, Xwedê Teala ez dame jibîrkirin, feltemîsûha fi't-tâsi'ati ew-s-sâbi'ati ew-l-xâmîse, gotiye, Bizanibin, hey jî hebin ku di va her sê şevê ha de ye, fi't-tâsi'a yanî di şeva bîst û neha de, we fi's-sâbi'a şeva bîst û hefta de, we fi'l-xâmîse şeva bîst û pênca ye. Meyzê em şeva bîst û yekê, bîst û siya jî em xilas bûn, ma sê şev di vir de. Piştre ulemayê me dibêjin. Dibê, na, ji va her sê şeva jî şeva bîst û hefta ye. Çima? Dibê ji ber ku Leyletul Qedr, gotina El Qedr, dibê Leyletul Qedr neh herf e. Leyletul Qedr neh tîp in, neh herf e. Dibê sê cara di vê sûretê ha de tikrar bûye. Inna enzelnahu fî leyletil qedr we ma edrake ma leyletul qedr, leyletul qedri xeyrun min elfî şehr. Sê cara tikrar bûye. Û herfê wê na jî seh neh, sê neh in, dibê neh cara sê dikê 27. Yeke dî ji ulemayê me dibêjin, dibê ku sûretê Inna enzelnahu fî leyletil qedr tu bijmêrê 23 kelîme ne. Kelîma hiye heta metla'ul fecr dibê kelîma 27 ye. Ji ber vê yekê dibêjin înşeallah ku ev şeva hay pîroz şeva 27 ye. Ji ber vê yekê însan gerek di vê şeva hay pîroz de îstixlal bike, tobe bike. Gelî misilman e, gelî behwermend e, ev qa Remezana hay pîroz we îstixlal nekiribê, îro roj furset e. Ev şeva hay pîroz, rabin li mêjê xwe, taetê xwe, îbadetê xwe, Qur'ana xwe pîroz, tobe bikin, destmêjekê bigirin, berê xwe bidine Xwedê Teala, dua ji Xwedê Teala bixwazin, Ya Rebî tu me efû bike, Ya Rebî tu gunhê me hemikî tecawuz bike. Ev şevekî pîroz e, Xwedê Teala melaîketê xwe bi gelekbûn dişiyênê vê erda hana. Dua bikin ji Xwedê Teala gunhê we Xwedê Teala wê efû bike, duayê we wê qebûl bike. Her yek ji me xwedî hacet e, her yek ji me xwedî derd e, her yek ji me xwedî guneh e. Di vê şeva pîroz de însan îstixlal bike, berê xwe bide Xwedê Teala, Remezan nema, ev mûsimê pîroz, ev dewra pîroz, ev şevên pîroz va hindik maye, ev furseta wey talî ye, ev şeva hayî pîroz hûn karin her tiştî xwe tê de xilas bikin. Însanê ku heta niha dûrî Xwedê Teala bû, gerek di vê şeva ha de xwe nêzîkî Xwedê Teala bike, ev şeva hewlo pîroz. Ya Rabbî di vê şeva ha de tu gunhê me hemika efû bikî. Ya Rabbî tu îbadeta me qebûl bikî. Ya Rabbî tu limêja me qebûl bikî. Ya Rabbî tu rojiya me qebûl bikî. Ya Rabbî tu exlaqê me paqij bikî. Ya Rabbî tu Kurdistana me rizgar bikî. Ya Rabbî tu welatê me rizgar bikî ji bin destê zalima. Ya Rabbî tu welatê me rizgar bikî ji bin destê zalima. Ya Rabbî sukra me ji agirê cehenemê tu azad bikî. Û heta siba hûn bimêne di xêr û xweşiyê de.